Silav hevalno, werin em dersa ku bi tirkî didin lî şûna vê bi kurdî bikin. Mijara me çavkaniya yewnanî latînî yên li ser Kurdistan û Kurdan e. Peyva Kurdistan bi latînî Kordu ene û bi yewnanî Gordiene tê nivîsandin. Kordu ene ne peyveke ku li Romayê derketiye hole, vê têne paşgirek latînî wergertiye. Ev peyv di rastiyê de ji etnomînîstika îranî û kurdî tê. Herama erdnîgariya ku bi van peyvan te nîşandin, Mezopotamyaya Jorîn, Anatoliya Rojhilat û çiyayan Zagrosê ye. Peyva Korduene yek ji varan siyasî civakî yan herî kevn e ku bi kurdan vê girêdeyî Nivîskaran Yewnanî û Romayî yên jêrn behsa welatan ku bi bav û kalan kurdan vê girêdeyî ne dikin ev in, Ksenofon, leşkerek, nivîskarek û fîlozofek cîhane Yewnana kevnar bû. Ev di sedsala pêncemîn û çaremîn en berî zayînê de jiyane. Navê pirtûka ku ev tede behsa kurdan dike Anabasis e. Nivîskara duyemîn jî cîhana Romayê tê. Navê vê Plînî Mayur e. Ev di sedsala yekema berî zayînê de jiyaye. Navê pirtûka ku ev tede behsa kurdan dike Naturalis Historiae ye. Ev nivîskar, leşker, Karmend e, hikmet e û zanyarê xweziyê ye. Nivîskara sêyem jî bi esla xwe Yewnanî ye û navê wî Strabon e. Ev nivîskar, dîroknas û erdnîgar e. Ev hem berî zayîn e hem jî piştî zayîn zayîne ciya ciya ye. Navê pirtûka vî Cografîka ye. Nivîskara din aîdî cîhana Romayê ye, navê vî Tekutîs e. Ev senator û dîrokzanek bû û di sedsalan yekem û duyem en piştî zayîne de ciya ye. Jiyaye. Tacitus di pirtûkan xwe yên Annales û Historia de li ser heremen ku îro wekî Kurdistan têne naskirin agahdarî pêşkeş dike. Cassius Dio di sedsalan duyem û sêyem en piştî zayînê de jiyaye û senator û dîrokzanekî Romayî bû. Ev li ser erdan ku îro Kurd lê dijîn agahî dide. Li gorî van çavkaniyan li erdan ku Kurd lê dijin dewletok an padîşahiyan nivser bixwe hebûn. Herem di navbera Romaya û Partan de heremeke tampon bû. Gelê hereme çiyagar bû, ev cesûr û şerker bûn. Tîr û keman bikar anin, bikar dianin, derbasgah û geçit digirtin. Serê xwe nedejer û bi hesenî qebûla fermana kesî nedikirin.